58 roj berxwedan û heya roja îro berxwedan wê tim jî berxwedan hebe û em ji berxwedanê jî nasekinin hetanî ku milkî Efrîniyan ji Efrîniyan re vedigere. Lê demê em dibêjin Efrîn ne ku me Girê Spî bîr kiriye an Serê Kaniyê hemî erdên Kurdan yên ku ketine bin destî neyarên Kurdan Me ji bîr nekiriye, lê wek vê rojê dagirkerên Kurdistanê desthilatiya Tirkan û yê ku vê re derbas Efrînê bîn an di vê rojê de êrîşî Efrînê kirin. Di vê rojê de şerî Efrînê kirin. Lê şervanên Kurd û Kurdistanên, şervanên YPK û YPÇ mînan şêran li hember wan sekinîn. Wek hûn dizanin desthilatiya Tirkan û yên ku vê re Vir û vîtên wan bê dawî ne. Vir û tê bibe ku li ser vir û vîtan ji mal zarokê xwe derketine. Li ser vir û vîtan ji mal zarokê dayika xwe derketine. Erê gotin em hatine we ji dizan rizgar bikinin, gotin gotin em hatine jiyaneke xwe, jiyaneke azad ji we re ava bikin li Efrînê. Bi vir bi vir û vîtên xwe milet xapandin û pir kesin hene jî vir û vîtên wan înan kirin. Lê 58 rojan şer berdewam bî û şervanên me mîna şêran li hember wan sekinîn û ber xwe dan û istî xwe jî ji wan re da nexistin û ne jî da dixînin hetanî ku Efrîn û hemî Kurdistan rizgar dibe şervanên me wê ber xwe bidin û her yek ji me bi şêweyekî rêkik ji rêkon ber xwe dide yê ku bi dengî xwe yê ku bi pênûsê xwe yê ku bi stranên xwe yê ku bi çek û hêzên xwe em hemî Di wê berxwedanê de ne. Em hemî ji rêkek ji rêkna ber xwe didin hetanî ku Efrîn û hemî deverên Kurdan rizgar bibin. Lê hatin derbaz Efrînê bîn û heta rojê îro vaye roj, hefte, mehe, demsal derbaz bîn me vir û vîtên wana dîtin. Yên ku diz derketin, yên ku bê exlaq derketin, yê ku kîçik derketin ewna bi xwe ne. Me dît ti zêtê Efrîniyo nehiştin, ti perê Efrîniyo nehiştin. Tiştik heta pirti pirti, isfinc, betane, balge, kinc, kinci xelkê dizîn. Yanî derke yê ku diz in, yê ku bê exlaq in ew bi xwe ne. Lê bi vir û vîtinê xwe milet xapandin. Lê di vê rojê de em ê bêjin û me berî vê jî min got, şerî me bi dizan re û bi desthilatiya yê ku Kurdistan û Efrîn bindest kirine şerî me bi wana re bi dawî nebîye. Ji ber vê yekê em ê bêjin bijî berxwedana Efrînê û berxwedan jiyan e û şerî me bi dizan re û bi desthilatiya yê ku Efrîn û hemî Kurdistan bindest kirine bi dawî nebîye. Bijî berxwedana Efrînê.